Televizyona Devleta İranê îro şemiyê ragihand ku jina Muhsin Faxrizade ku roja îniyê de êrişekê de hatibû kuştin ji Wezîrê Berevaniya Îranê General Amir Hatami ku bo sersaxiyê serdana malbatê dikir re gotiye ku merê ji ber sedemek giring miriye. در عین حالی که یک دانشمند بودن Ew zanyar bû û hevdem zilamek pir dilnerm û dilsoz bû ku ji welatê xwe hez dikir. Ez rica jî yên din dikim ku riya wî bidomînin û nehêlin xwîna wî vala here. Riya wî bo wî pir girîng bû û xwîna wî jî ji bo vê riyê hat rijandin. Her wa Kurê Faxrizade jî wisa got. به استکبار جهانی میگم Ez ji difin-bilindiya cîhanê re dibêjim ku heke ew ji wî şehîdî û pêşketina wî welatê de tirsiyan û heke ew ji pêşveçûna ku wî şehîdî çêkirî bifikar bûn, divêt hûn hezar carî pirtir ji xwîna wî bitirsin. Difin-bilindiya cîhanê divêt bizane ku kuştina mirovên wekî Fexrizade ew rêya pêşveçûnê nayê sekinandin. Muhsin Faxrizade endîzyarê programa navokî ya leşkerî ya Tehranê bû û her wiha Ajansa Nûçeyên yê Nîvfermî ya Farsî ragihand ku êriş li Abzard bajarekî biçûk li rojhilatê paytext Tehran pêk hatiye.